Merheba hevalno. Hûn bi xêr hatin. Ez ê îro behsa çêrok, dîrok, serpêhatî û ya herî girîng jî rayê etnîkî ya împaratortiya Horî bikim. Horî kê ne? Kengê li kû jiyan bîne û rayê wan yê etnîkî çi ye? Yanî kê aydê wa ye an jî ew aydê kê ne? Hûrî pêşiyên me Kurdan e yan na? Niha hûn dizanin me xelekek yanî zincîrek ya ji xelekên dîroka me dest pê kiribî, dest pê kiriye. Me ev ji zemanê berpanîr anî. Xeleka yekemîn zemanê berpanîr, xeleka duyemîn bêjeya rayê bêjeya Kurd û Kurdistanê, xeleka sêyemîn te dî em hemî wisa qebûl dikin, împeratortiya yekemîn ya me Kurda yanî ya ewil ya me Kurda gotîne. Meş gotî xeleka sêyemîn wekû gotî me da û ev xeleka çaremîn e. Xeleka çaremîn horî kê ne? Spekulasyonê li ser gotiyan hatin kirin li ser hûriyan jî hatine kirin. Yanî dibêjin eva pêkhateyên siyasî belgeyên nivîskîn li dûv xwe nehiştine û ji ber ku li dûv xwe nehiştine em niza kê ne. Ama em Kurd dibêjin pêşiyê me Kurdan e. Ama ji ber ku em nikarin delîlekî zanistî yan etîmolojîk yan jî awayekî di pêşkêş bikin wê demê hingê ji me re dibêjin yan jî dibêjin ev nêrînek ne zanistî ye. Hûn ji ber xwe dibêjin yan ti delîl destê xwe de tune. Me ev Bi awayek berfireh û dirêj dirêj di mijara gotiyan de vegotibî. Em li vê dî dubare nakin. Ya din niha armanca min tiştên kesî negotîne yan jî encamên kesî peyda nekirîne. Ez li dû vê me. Ez ji we re dibêjin tiştên kesnezan. Yanî wekî nixwe tiştên din jêderên vekirî yê înternetê de hene. Em serdema înternetê de jiyan dibin. Xaleta Google'a heye, vê dawiyê zeka pêkhatey, zeka pêkhatî pê çêkirine. Yanî yapay zeka tu lê didî, tiştê pêwîst, tiştê tu dixwazî ji te re dibêje. Hewceyê wisa zêde biçî serê xwe pê bişînî nîne. Ema hedefa min ne ev e. Hedefa min Tiştên kes nezane em xwe bik ez xwe bikînim wa tiştê kesî nizanî. Kesî peyda nekirî. Her herî kêm wekû zelal kesî îspatek zanistî jê re neanî. El dû vê me. Û ez dixwazim vê îspat bikim. Di demên dawî de ez pir behs dikim dubare bêjim ji ber ku bi rastî jî ev keşfek muhteşem e pergala Rabin re. Ez bi ser pergala Rabin re re hewl didim xwe bikînim encamên kes nezan. Ji ber ku pergala Rabin re em ontolojîk hem jî kozmolojîk e. Yanî ne tenê em bêjin weke tirkî dibêjin amêrên ragihandinê ye yan jî bi tirkî em bêjin iletişim aracı ye. Erê qismekî iletişim aracı ye jî, amêrê ragihandinê ye jî. Ama esil zimanê kurdî ontolojiya kurda ye. Wek dijî kozmolojî ye yanî gerdûnî ye. Ji ber ku tîp Wate hilgir in. Peyv rast gele nehatine çêkirin. Ew kilîleyên li pey denga hatîn barkirin bi wan kilîleya peyv hatine çêkirin. Ji ber wê her peyvek wateyek ya wê ya dîrokî heye. Yanî ontolojîk heye. Bi ser pergala rabin ra re em ê hewl bidin. Rayê etnîkî ya Împaratortiya Horî zelal bikin. Gelo pêşiyê me Kurdan e an na? Heke pêşiyê me Kurdan bin, îspatên me çi ne? Delîlên me çi ne? Em ê hewl bidin va delîla deynin holê di vê vîdeoyê de. Niha em ê ji rêzê ve, ji wek min goya wey zincîrekî ye, xelekên zincîrekî ye. Ji ber wê em ê bi rêzê ve di ekranê de jî bidin diyarkirin. Zanî? Kurd. Bêjeya Kurd tê çi wateyê? Me di mijara rayên bêjeya Kurd û Kurdistan de gotibû. Ema em li vê dî jî dubare bikin, em bi hev re wisa wey zincîrekî çêkin. Kurd û Kurdistan yanî Kurd, Gotî û Mîtanî. Me çi gotibî? Me gotibî wateya xurî. Çimkî em bê wateya xwe rî. Peyv guherdar in. Bi parçe ne. Em nika bêjin peyvên xwe rî, em dê wateya xwe rî. Ya kurd kur e. Kur. Em di ekranê de jî binivîsin. Kur. Ê sicerekî ji vê re lazim e. Yanî nasnameyek ji vê re lazim e. Çi ye ev? Kur, Kurz, Kurtan, Kurmanc û gelek. Kur. Li vê dê dalê tê zêdekirin dibe dayîna kur. Dayîna kur. Me di mijara bêjeya Kurd û Kurdistan de pir dirêj vekiriye em li vê dê zêde dirêj nakin. Ya din Gotiye. Gotî. Me gotibî navê çalekiya mirovtî ji pêvajoya zimanê nîşanê derbazî zimanê peyvê bî got e. Got. Got, got. Yanî peyv got, peyv derket, peyv çêkir. Heta hingê zimanê bedenê, zimanê nîşanê bi hev re didan û distandin. Got, destpêka vê ye. Ha. Î aydiyetê çêdike, yên aydê çalekiya got. Yên aydê şoreşa mirovtiyê ya ziman. Şoreşa destpêkê. Şoreşa mezin. Navê got e. Got. Heh. Niha em werin horî. Horî. Li gor pergala rabin re. Em çi dikin? Destpêkê em divê peyva ahura çareser bikin. Ahura. Ahura nasnameyek e. Ontolojiyek e. Ahura, Xwedaya Zerdeşt. Di diyalektîka felsefa Zerdeşt de Xwedaya qenciyê, Ahura. Me vîdeoyek li ser Ahura çêkiribî. Di nav vîdeoyê me de ne heval dubare temaşeyê wê vîdeoyê bike baş e. Ew mirovên Destpêkê axivîn, ev peyv afirandîn. Çima gotina Ahura vê ti ca ji bîr nekin. Nasna di kurdî de, ez zimanê di de nizanim, me eleqedar jî nake, ama di kurdî de nasname, rih û secereya peyva heye. Dinyayek ya peyve, her peyvek dinyayek ya wê heye. Li vê dê kesên ewil gotin Ahura. Çima gotina Ahura? Çima ev nêv lê kirine û çima çi wate li Ahura bar kirine? Niha em bi pergala rabin re destpêkê Ahura çareser bikin. Piştre horî xwe xwe derkeve holê. Kurd in yan ne? Pêşiyê me Kurdan e yan na? Ya hingê derkeve holê. Tamam. Niha me gelek got. Êdî her halde hevalê me dişopînin dizanin. Di zimanê me de wek normal peyv bi tîpên dengdar dest pê nakin. Tîpên dengdar dest pê nakin. Êdî her halde hûn zanin dengdar û nedengdar ji kijan in. Yanî tirkî dibêjin ünlü, dengdar. Dest pê nekin. Ema wekû di mînaka Ahura de jî tê dîtin, bi hezara peyvên me yê bi tîpên dengdar dest pê dikin. Ew dapîrên me yê sitî ew çawa çêkirine? Yanî pergala wê çawa ava kirine? Em ê niha wê bêjin. Peyvên bi ayê dest pê dikin ya tê pêşiya wa. Ji ber ku pêşgira ya girtine. Pêşgira mê ya. Pêşgira fer, ferdar. Ya were, ya here, ya bikeve, ya rabe, ya rûnê, ya ser hilbide, ya. Peyvên bi her hevdeng darên din dest pê dikin. Re bijin ya e, ê, i, o werhasil yê bi wa dengdara dest pê dikin. Ev jî hetê pêşiya we heyîn digire, heyîn. Heh. Niha ahura bi ayê dest pê dike. Madem bi ayê dest pê dike wê demê pêşgire ya digire. Em ya tînin pêşiya wê, ne em ekranê de jî binivîsin bila heval baş temaşe bikin, baş ser bisekinin. Me ya anî pêşiya ahura bî yahura. Yahura. Aha, tamam, yahura. Niha ye aya pêşgir, ne pêşgire ya. Me jê veqatan çima hevalna hurra ma, hurra. Aha. Aya dawî, aya dawî em dibê gihanek ya ahura bi Mazda ve girê dide. Yan jî Mazda bi ahura ve girê dide. Em dibêjin gihanek. Ya wa dikîne hev. Yanî bi navek de em bêjin pêwendek. Ne pêwendek e ema jê re em kurdî de dibêjin gihanek. Yanî ya dikîne hev. Ahura Mazda dikîne hev. Ew pêwendek kujan e? A. Ahur Ahur a Mazda. Heta vê dawiyê ev kirine qewl li gor hevoka xwe ya dilxwe de zimanê akademîk. Ahur a Mazda. Ahura Mazda. Heh. Niha me gihanek jî jê vekir. Me pêşgira ya jê vekir, hurra ma. Me gihanek jê vekir, hur ma. Hur. Hur. Ha, ev hurra wekû sîsika binyat ya zimanê erebî tê zanîn. Azad yanî. Ew ji azadiyê re dibêjin hur. Ji azad re dibêje hur. Da tirk jî bi kar tîne. Hürriyet, hür, wisa, hür, hur. Aha ev. Hur. Dema Niha ahura hur e hevalno. Yanî wateya xurrê ya ahura hur. Em dibê encam çi dibe? Ya hur. Ya hur a Mazda. Ya hur ya mê ye, jin e yanî, ya hur a Mazda. Hur li wê dî, hur. Aha. Niha horî yan jî hurrî. Aslında nav ve devoka kurdî gerek hurrî be. Hur. Çunkî hurr e. Hurrî. Ha em gor devokê de dibêje horî. Ne girîng e ew. Niha hurrî. Yanî ev împaratortiya hurrî. Keçikên wa yê di cinetê de bîn rakêşiya zewq û sefeya miriya. Ne? Kê ne? Hir î. Î çi ye? Di avana zimanê kurdî de min pir gotiye. Paşgira aydiyetê ye. Aydiyetê. Aydiyeta nav û cih bi hev re çêdike. Yanî her kê bî hevalo, hevalno, her kê bî hevalno, her ahura ye. Hur, hurrî yên aydê ahura. Yên aydê ahura. Tamam. Niha me secera wê kifş kir. Me rayê etnîkî ya Împaratortiya Horî zelal kir, bi ya min nîqaş di vê rastî de nîne. Yên delîlêk di destê we de heyî vê delîlê vale derxîne, li kerem ke wer. Belgeya herî mezin, vê ti ca ji bîr nekin, belgeya herî mezin ya arkeolojîk, antropolojîk, etnîkî her tim çi navê lê bikî, peyvên zimanê kurdî ne. Wekî me di vê mînakê de dît, Horî, Ahûra û Anîvêtî. Ha, niha baş e, ev Horî, Horî bi xwe çi ye? Yanî hir çi ye? Hir. Hir. Çi ye di kurdî de? He heyînê sembolîze dike heya destpêkê. Deng çêkera spehîtî ye em dibêjin ew oya devê vekirî. Spehîtî û serkeftinê deng çêkera spehîtî û serkeftinê ye. Wata spehîtî û serkeftinê li peyvê bar dike. Reya dawî an jî em bêjin raya dawî tevger e. Tevgera serkeftî ya heyînê. Yan jî em bêjin heyîna serkeftî. Tevgerê em bi kar neynin ji ber ku tevger ji bo gelek heyîn û tevger filan ji bo hemî tişta têne bikaranîn. Tevgera serke heyîna serkeftî. Yan jî em bi tevgera serkeftî. Navê Hir di kurdî de ev e. Ev bajarên Sumera, Or, Oroq, hemî ji vê dê hatine. Heta gelek navên di hene, niha nayên bîra min, hemî ji vê dê hatine. Zanî? Niha em werin di kurdî de gelo peyva hir an jî em bê bêjeya hir çiqas hatiye bikaranîn an jî tê bikaranîn. Na xweş tê bîra min heval no vê dawiyê me zimanê xwe feqîr kir. Me ji derb êxist. Bi navê îşte akademîk, nizam çi, standard kirinê de yanî hin camêr ser masa rûniştin ziman çûn wergerandin nizam çawa çêkir ziman ji derb ket. Nixwe bîra min tê digota hir dîn e. Hir azad e. Yanî hir bêpîvan. Bê sînor. Azadiyek mukemel. Hir. Zanî? Sedsala heftê heştê li vî milê Hewreman tevgera Hûremiyan yanî serhildana Hûremiya li hember Xelîfetiya Abbasiyan çêbûye. Horemî. Heta hin dibêjin Horemdîn. Hewramî. Ji wê dê tê. Hewramî. Heh. Horasan. Ji wê dê tê. Di tabletê Sumeran de derbas dibe. Sitî nîn horsaq heye. Nîn hur saq, hur saq. Zanî? Dibêjin sitiya warê bilind, sitiya welatê bilind, sitiya bilind yani sitiya welatê bilind dibêjin. Nîn hur saq. Dîsa di qesrê Osmaniyan de yanî sercayre yan jî em bêjin serjin ka em çi bêjin nav jê re lê bike Hurem Sultan heye îşte ji wê dê tê. Hurem. Hur. Huremî. Huremdîn. Navê serokê serhildana Huremiya Babek e. Ew bihîstiye Babek. Piştre wî bi awayekî dixapînin, esîr digirin dibin qesra Ebasiya li Bexdayê, laşê wî parçe parçe dikin, wisa şehîd têxin, dibêjin dema ewil destê wî jê kirine. Destê wî wisa jê kirine, ew xwîna ji destê wî vizikî, dibê daye ber rûyê xwe, rûyê xwe pê nixumandiye ji bo ew êşa di rûyê wî de. Dernekeve holê. Yanî ew dijmin wê êşê nebînin, keyfxweş nebin. Ev qas jî qehreman e dibêjin. Hem dibêjin tevgera sosyalîst ya destpêkê Hûremîn e. Ji xwe sosyalîst in. Em Kurd ji xwe sosyalîst in. Hîç sosyalîzm navê çanda me ye. Hem dibêjin tevgera destpêkê ya komûnîzm e. Komûnîst e. Hin dibêjin babek komûnîst e, hin dibêjin sosyalîst e. Yanî destpêkê proto sosyalîst, proto komûnîst. Ama esil ne proto ye, komûnîstê rast e, sosyalîstê rast e. Yanî dîsa ez bêjim çanda me bi xwe sosyalîst e. Sosyalîzma rast, ne reel sosyalîst. Niha em kêmek behsa Dîroka kronolojîk ya Hûriya jî bikin. Ji bo heval gazinda dike dibêje hûn zêde zanînên teknîkî nadin. Min jî gava dijî got. Zanînên teknîkî hûn dikarin herin jê derê vekirî de ji her derî peyda bikin. Ya girîng Hûrî Kurd e yan na? Îşe me vê îspat dikin. Heta niha ev nehatiye îspatkirin. Kes negihatiye vê razê, vî sirrî. Em vî sirrî keşif kifş dikin. Na ji beriya mîladê 4000 û beriya mîladê 3000 2500 yani gir ver em dibêjin. Li herêma niha em dibêjin Kurdistan, li welatê niha axa em niha dibêjin Kurdistan, hûrî hene. Hûrî. Heval di heman demê de Gotî jî hene. Heman demê de Mîtanî Med jî hene. Ema navê Sêhwan navê giştî Kurd e û navê wê axê wî welatî jî Kurdistan e. Ev ê he xwe bi çalekiyên civakî yên navdar berjengdar kirine. Mesele gotiya xwe bi çalekiya ziman, hûriya xwe bi tevgera hurriyetê ya hur, azad. Mîtaniya xwe bi mîtra berjengdar kirine. Ev wisa ye yanî hemî jiyan dibin eynî. Dema tu temaşe bikî gelo ew gotiye hatîn aka têk birîn me mijara ji beriya vê de behs kiribî. Hatîn têk birîn û ew fêrsa împaratortiya cîhanî Akad têk birîn û piştre winda bîn ku ve çûn. Erd qelişî û çûn tê de. Yan jî weke Sîmera gotî enî li go werin û herin. Tiştek wisa tune. Tu zanî eynî kes gotî Mîtanî, Med, Hûrî belkî jî Lolo bû, Kasîd werhasil em ê va bi hev re dirêj dirêj nîqaş bikin. Hemî navê çalekiyên destpêkê, navê îcadên destpêkê yên civakî ne. Niha me got Împaratortiya Gotî, Hûrî, Mîtanî û em karin Med jî li vê rêznavê zêde bikin, hem wextê hev jiyan bîne, li heman coxrafyê û di heman dîrokê de jiyan bîne. Yanî encam de hemî Kurd in. Ha pir spekulasyon hene yanî wê demê ev navê eşîra ye, navê qewmên cuda ye, çima hina ji xwe re gotiye gotî, hina gotiye horî, hina gotiye mîtanî. Niha mesela vê ev e. Navê ev ne navê eşîran e û ne navê qewma ye jî. Encam de navê qewm Kurd e, hingê jî Kurd e. Peyva Kurd ji hemiya kevintir e, Kurd û Kurdistan. Me mijara bêjeya Kurd û Kurdistan de dabî. Zanî? Ev çalekiyên civakî ne. Yanî zanistek ya me'neyê di vê dê de veşartiye. Em dibê ontolojî. Heta em dikarin vê bixin kozmolojî. Çawa çêdibe ev? Me got gotî kê ne? Gotî navê çalekiya zimanê peyvê ye. Dema destpêkê çalekiya zimanê peyvê çêdibe, xwe wekû gotî pênase dikin. Yanî xwe bi wê çalekiyê berjengdar dikin. Ev pêvajoyek e, pêvajoyek dîrokî ye, zincîrekî ya wateyî ye. Zanista wateyê di vê de deveşartiye, di xwe de dihewîne. Zanî? Dema pêwîstî yanî mesela hurriyetê, hirbînê derdikeve pêş, azadiyê derdikeve pêş, xwe wekû hur, hûrî pêrase dikin. Yanî ew nav bêhtir derdikeve pêş. Ew çalekî. Pêvajo e. Pêvajoya got, pêvajoya hir û dema em bêjin pêwîstî zêdetir yê civakbînê pêş dikevin, xwe wekû mîtra, mîtanî pênase dikin. Û ev zincîrek e. Yani zincîrekî dîrokî ye. Nixwe hem wextê hev jiyan dibin, hemal cografyê jiyan dibin û li Kurdistana roja me jiyan dibin. Mîsal em bêjin ferqa Horî û Gotiyan çi ye? Kêmekî aliyê cografîk e. Gotî li Başûr û Rojhilatê Kurdistanê piraniya wê jiyan dibin. Yani li derdorê Çiyayê Zagros, Rojhilatê Kurdistanê û qismek yê Başûrê Kurdistanê li vê dê piranî kom dibin. Dibêjin navê paytexta wa Erebxa, ev Kerkûka roja me ye. Hin dibêjin Arata ye. Arata. Ev Arata îhtîmalek mezin li herêma Serhed e. Meşhûr e Arata, di dîrokê de meşhûr e. Ew serrahîbeya Înana ya Enkîdo xapandî û birî xiyanetê jî di hin jêderan de navê weko Arata derbas dibe û dibêje ji herêma Serhedê hatiye talankirin. Arata Serhed e yanî herêma Serhed e. Hin dibêjin Arata ye, hin dibêjin Arabxwe yanî Kerkûka roja me ye û îhtîmal mezin her duk jî bin. Yanî ev zêde tiştek wisa ne girîng e. Yanî hingê war hene hevalno war war. War û welat kêmek ji hev cuda ne. Welat yanî bi taybet îhtîmalek mezin nêzîkatiyek ya vê dema dawî ya dewlet netewê ye. Yanî ew sînorê tên kişandin sînorê sor welatê min vatan bayraq Sakarya filan ew ya vê de ye hingê war hene. Mesela em bêjin qewmek, em ji qewmê zêdetir bêjin belkî sedan warê qewmekî hebe. Yanî sedan warê me kurdan hebin. War piçekî ji welat tengtir e yanî kiçiktir e. Yanî alûgê war hene. Mesela warê gotiyan em bêjin Başûr û Rojhilatê Kurdistanê. Ha piştî demekî hûrî derdikeve pêş û ev li Bakur û Rojavayê Kurdistanê bêhtirî xwe navend, navenda rêvebirinê em bêjin, derbazî wî alî dibe. Ev Amûda roja me dibêjin Orkêş. Li wê dê, li wa derdora yanî bêhtirî xwe navenda rêveberiyê kom dibe. Ferq ev e. Yanî hûn dizanin dibêjin paytexta yanî navenda tê zanîn ya Hûriya, Orkêş, Amûde ya Mîtanya serê Kehniyê ye, Xweşkanî. Navbera we de herhalde 21 kîlometre mesafe heye. Wisa yanî ferq ev e. Navê çalakiyên civakî yên ewil in, yên ran e. Eva kes yanî eva pêkhateyên Kurd xwe bi wa nava kîjan nav derket be pêş wê demê meşhûr be, nû be, navdar be hingê xwe Kurda xwe bi wê berjengdar kirine. Wekî din mesele me got war hebîn ew weke niha ew xetên sor tune bîn tu zanî. Mîsal em bêjin ev ogarîta roja me ya li rojavayê peravên rojavayê peravên Sûriye tê zanîn. Navê peravên Sûriye ew Laskî wa de Tartus wa de jê re dibêjin ogarît. Mesele hingê bin rêvebertiya siyasî ya Hûriyan de ye. Yanî ev xetên sor jî wisa xetên sînor jî wisa pir ne sohr in. Carna pêşvetir çûne, carna paşvetir hene. Ev zêde tiştekî wisa ew êdî nebûye. Feqet em binê vê xet bidin hevalno. Ji dema dîroka nivîskiya em dizanin derketî holê, ev ê Sumer giranî de tablatên Sumera yê herî kevn in tên zanîn. Heta Hatina Îskenderê Meqedonyayî ji beriya mîladê 303 qet'iyen ema qet'iyen welatê Kurdistanê nehatiye dagirkirin. Ne Asûra kariye dagir bikin, ne Akada kariye dagir bikin û ne kesî kariye dagir bikin. Ha Pers hene Ji beriya hûn zanin ji beriya mîladê 550 di qesrên Meda de darbeyek çêdibe. Kur, Kuruş dibêjin, derdikeve pêş. Wek ku piştî hingê hûn zanin Pers, împaratortiya Persan ava dike. Ema ev împaratortî Meda dagir nake. Med Ji Persan bêhtir xweyê wê împaratortiyê ne. Heta em ji Heredot dizanin, hûn jî bixwînin. Ew pirtûka Heredot dibêjin bavê dîrokê Heredotê Yewnanî. Nîvê pirtûka wî ser pesnê û wesfê û spehîtahiya Meda ye. Ema Ji beriya mîladê 303 bi hatina Îskenderê Meqedonyayê re Kurdistan dagiriyê re hev nas dibe cara yekê. Nixwe heta hingê jiyanek komînal bê çîn, civaka çînbî li Kurdistanê nîne û çênebîye, heta niha jî çênebîye. Piştre hatin axa û maxa û şêx û mêx şirve wirve anîn wek ku qeyûm avêtê ser vê dê ser vê dê, ewe jî zêde ser neketin. Kurdistanê çîn nîne. Tu ca çênebîne. Jiyanek komînal heye. Aliyê din panteona Hûriyan, panteon yanî dibê panteon zimanê tê zanîn. Panteon yanî em bêjin meclîsa xwedayan. Xwedayê herî mezin yê Hûriya Hapata ye. Hapata. Ya duyemîn Şauşka ye. Şauşka. Ev xwedayên jin in. Xwedayên mêr jî yên derdikevin pêş Teşûp û Komarbî. Dema tu li pergala ra bin ra didî, kêmekî belkî di nivîskiyên di nivîsên cuda de, zimanên cuda de piçekî wisa tîpin mîpin hatibin guhertin ema hemî bi kurdî ne. Hemî bi kurdî ne. Mesela em hapata ew êdî bikin. Çalekiya heyîna pîroz. Çalekiya heyîna pîroz. Hapata. Û jin e. Yanî wê jî dibêjin ema vê navên cuda Habat dibêjin, Hapat dibêjin ema Hapata ye û ya di Şauşka ye xwedayê jin yanî xwedayên jin û yên mêr jî wekû Teşûp û Komarbî derdikeve pêş. Mesele li vê dê çi dibêjin? Eynî ew ontolojiya di rastiya kurdî de li vê dê jî heye. Dibêjin Teşûp Xwedayê bayê ye, ê bayê azmana. Hapata jî Xwedayê erdê ye, yê axê ye, yê zayînê ye, yê jiyanê. Nivîsên we hene, min lêkolîn kir. Ya dibêjin bi zimanê we xwe nehatiye wergerandin, çenkî horîloq nînin. Heta niha nîniyê zimanê hûriya werdigerîne nînin. Bi ser Hîtîtiyan re wergerandine. Ew jî peyv meyv pir guhertinên mezin ketinê, tu zanî. Wekî din aliyê çandî de pir zanîn derbarê hûriyan de hene. Yanî hemî Asur jî, Akad jî, Sumer jî, Hîtît jî û Grek jî hemî tişt ew qewmên qedîm dibêjin yê kevin ji çanda Hûriyan bandor bîne. Heta dibêjin notayên muzîkê yên destpêkê ji Hûriya mane. Hûn dizanin em Kurd piçekî hej ziyan jiyanê dikin, keyfê dikin. Ji ber wê stran ewqas di Kurdî de, di rastiya çanda me de ewqas bi qedr e. Wekû encam dixwazim dubare vegerim hir. Niha dibêjin te yanî tu niha ji zimanzanekî dilxwe de zimanzanê me re bêjî hir Kurdî ye yê saetkî bi te bikene. Tu zanî ha hir navê axûra ye ne bi erebî ye. Ne bi erebî ye. Ha hûn ji min re bêjin axûra bi xwe ereb e kes vê qebîl nake. Yani ne em, ereb xwe jî qebîl nake. Zanî? Her navê axûra ye û kurdî ye. Ev têkiliya zimanê erebî û kurdî hêjayî lêkolînê ye. Min gelek car dijî gotiye dubare bêjim vê keysî. Ereba navê bavê xweş me birine. Yanî nikarîne nav li bavê xwe bike. Bav. Ebû. Kurdî ye. Berê me hin firsetan de pir gotibî. Yanî hir, hiriyet, hurrem, huremdîn, hurremî, huresan, hewreman û bi deha navê din hene. Nîn horsaq, Û daha navê din hene. Em hatin dawiya vîdeoya xwe, heta bi vîdeoyek din, em ê vîdeoya piştî vê, yanî ya di xeleka dîroka me de. Belkî vîdeoyan dibikevin navberê de, em carna wisa çêdikin, mesela navbera vê û vîdeoya gotiya de me zêrekiya çêkirî nirxandibî. Belkî vîdeoyan dibikevin navberê de ew ferq neke, ema xelekên zincîrê, xelekên dîroka me Ya piştî vê Mîtanya û piştî Mîtanya Med û em ê pêve were heta bi roja me, heta bi vîdeoyek din, heta bi Mîtanya bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.